Belê virê navê hemî cemawerê yana Zaxo navê grupê Ultrasa Zaxo daxwaza serkeftinê bû yana Zaxo dixwazin bit evê yariyê de beramberî yana Newroz. Belê helbet ser ewa çi bît van rojê borî de li sosyal medyayê bi rastî jî ne ku dilê me hemiyane ku ew ajawa hatî û ew ew zixta ketî ser cemawerê yana Zaxo hem cemawerê yana Newroz rastî jî me hesid kiriya cemawerê yana Newroz jî hat bo vêrê piştevanî li tîma xwe kiriba çunkî yasa FIFA'yê de mafê wan ne bên qesta her yarîgehekê bikin ka ça me mafê em qesta yarîgeh hatkin wan jî ew mafê hey bên qesta yarîgehê bikin û palpiştî piştevaniya tîma xwe bikin wekî dihî mamosta Diljarî amaje pindî kirî ku tanûke hiç careka bi tenê jî yarîgeha Zaxo da bijim şer û alozî Cumhurê Zaxo û Cumhurê xêriyane ka dîtinê nebiye binî ra. Belê pişekê bi xêratina we dikin. Ku em wek komela piştevanan daxwazê ji hemî piştevana dikin û ev yanê me yê Kurdî ku em pêk ve pêk ve ciwanin em birayê têkin. Riyaze tehediyê xweş e ku wek werzişê da bila minafse hebitin bes bila qesêd kirêt û xeber û ev tiştê neşirîn hebitin. Daxwazê ji her çar me yanê me yê Kurdî dikin em pêk ve destê xwe bikin têk da ku em navê Kurdistanê bilind bikin înşela. Wekî dî minafse bila riyazê da hebitin û înşela dê birayîniyê pêk ve kar bikin. Helbet pêdivî bî wek ev rûke me piştevanên yana Newrozê ji yarîgeha xwe de dîtibûn ku hana yana xwe dabûn. Pêdivî ye ji kargêrên her çar yanên Kurdî bi taybet ser vî babetî kar bikin, giyanê werzişî, giyanê birayetî navbera piştevanên xwe de berqerar bikin. Wekî ev rûke gera heştê Kupa Iraqê de ya navbera yana Zaxo yana Newrozê de mixabin hem piştevanên Newrozê vê derê nabînin. Pêdiviya yanên me her çar yanên Kurdî ser vî kar ser vî babetî kar bikin, giyanê birayetî û giyanê werzişî navbera piştevanên xwe de peyda bikin.